Wan desteber ket. Belê, mêvanekê me hêja ye, dûr ji vê pirsê a niha me behs kirî, sebaretî pêşangeha pertûkan li Zaxo. Birêz Kovan Husên endamê Lîjna Serperişkar ya pêşangehê li Zaxo digel me ye. Kay Kovan dema te baş be. Êdî ez barim yekem car li ser astê hemû devera Behdînan pêşangeheke bi vî awayî ya berfireh ya pertûkan bihête vekirin. Awa ku xweş e jî giring e weke erşîf ji bo vê yekê ji aliyê cenabê Serok Barzanî ve ev pêşangeha hate vekirin. Kewata li dûr vê yekê rewş çawa ye gelo? Êvar baş kak Hekar. Xweşhal bûyn evroke me bextekê baş hebû. Cenabê raber û merceê gelê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî li bajêrê me bû evro. Her çende piçek guhorîn kete nexşeyê vekirina pêşangeha me jî her çende subahî hemî rêwresmên me dê normal derbas bin. Bes ew beşê pêdiviyê serekiyê beşkirinê û vekirinê ber cenabê Serok Barzanî ket û eve şerefeke mezin bû hem bo pêşangehê. Deng. Belê, belê kak Guban, êdî. Deng baş e. Deng, deng nûke tê, deng nûke tê. Berdewam be. Nûke, nûke baş e. Me gotî ev rûke cenabê Serok Mesûd Barzanî li bajêrê me bû. Û şerefeke mezin ber pêşangehê û ber bajêrê me, ber mêjûya vê pêşangeha nêvdewletî keft ku ya ya gera wê ya êkê ji layê cenabê Serok Mesûd Barzanî ve hate vekirinê û bi rastî ev e paldaneka geleka baş bû û ya hejî bû û ev e wê çendê dete diyarkirinê ku Serok Mesûd Barzanî êkiş Wan kesaye, wan zataye yên ku pertûk û nivîser û verêja qelemê xudan hizr û fikra bi giring û rehnt wergirtiye, lewra ev rûke teşrîf îna û pêşangeha me vekir. Belê. Ev yekem pêşangeh jî ser astê devera Behdînan tê vekirin Kay Kuban. Û di nava pêşangehê de 20,000 navûnîşan hene. Kewata navûnîşan deyne aliyekê. Ev navûnîşane gel û ta çend bû xwênerî, taybetî di çarçovê me'rîfe û zanist û ew têgehên serdem hatine li ber çav girtin. Bi rastî ev e yekem pêşangehe berê li ser astê parêzgeha Duhokê û îdara serbexwe ya Zaxo yanî li Behdîna bi giştî û em hîvîdarîn em bişên salane vê vê Konvebîna roşinbîrî li Zaxo berdewam bikîn. Em verêja hizra mirovayetiyê eger durist be dibêjim ewa rijîte nav pertûka li vêrê weke derfetekê bo xwîndevana kitêbdostan biruxsînîn. Naverokên van pertûka kakehekar her çend e ku hinde cara yanî tiviya mirovê rastiyê jî bêjitin weşanxane ne, çapxane ne ewana Rehendekê bazirganî jî yê hey tiştê pir firoş, pir çap dikin, pir belav dikin. Lê di gel vê çendê de jî êkiş binemayê danûstandina me di gel van aliyên ku ev rûke beşdar bûyn di vêrê de ew bû ku hemî tiştê yê bazirganî nebîtin, ne ew tiştê pir firoş, tiştê rijd û micid jî bîtin di siyasetê de, di fikirê de, di felsefê de. Di ayînî de, di civakî de, di bîreweriyan de tiştê rijd û micid jî ev rûke min divê divê çendê rast bikim. Goreyî dîtina me pitirî 50,000 nav û nîşana di vê pêşangehê de hene û heme reng in, heme reng in, hîç biwarek yê feramoşkirî nîne û hêviya me ew e em bişên vê derfetê bo xwîndevan û kitêbdostan her sal li vêrê vî demî biruxsînîn. Kay Koban, tu zanî jî kî li Herêma Kurdistanê bêguman keltûrê bihavrajiyanê, binemayên bihavrajiyanê rêzgirtin lê bîr û boçûnên ciyawaz hebe bûye keltûr kevneşopiyek heye. Gelek caran di çarçovê vê van pêşangehan de hindek kitab têne arizkirin, têne firotin ku zêdetir bîr û bawerên dogmayê yên tundrawiyê ciyawaziya olan, mezheban, civakî têne berçavgirtin. Mebesta min ev e bû gelo bo çawatkeya kontrolkirina vê rewşê ku ev kitaba hemû Di xizmeta wê têgehê de binyameyek destpêkê bi hezkirî we çi kiriye? Kak Hevkar me li Herêma Kurdistanê goreyî yasayî, goreyî goreyî ew rênmayiyên heyîn li Herêma Kurdistanê. Bi rengekî fermî gorey pêzanînê me tiştekî qedexekirî û ragihandî nebûye. Lê me du rêk hene bo vê çendê. Ew pertûkên hana tundûtîjiyê den, hana regezperestiyê den, hana ciyakariyê den, çi di nêvbera netewa de, çi di nêvbera ola de, heta ciyakariya cînderî jî. Me yê hewl day gorey danûstandinê di me digel van weşanxana. Em dibêjîn ev renge hizr û bîr û bawere di nav civakê me de di namûn e, di xerîb in. Destpêkê me yê gotî ew tiştê digel bîr û bawerê me yê ayînî, bîr û bawerê me yê neteweyî, pê giyanê me yê pêkvejiyanê nekuncîtin û bi sipasî ve jî heta vê gavê hîç nav û nîşanek ber çavê me nekeftiye ku yê di wê xanê de bîtin ew xana hana tîrorê bidet yan xana hana regezperestiyê bidet yan cêwaziya neteweyî ayînî bidetin. Careka dî jî dibêjim sansûra sed der sedê li hemî dinyayê tiştekê mehal e. Bes em dê hewl deyn bi pirtirîn fikir û hizra miyanrewa mirovdosta di hemî war û biwarekî de li vê rê pêşkêş kein. Ew tiştê cedelî evê cedel û mişt û mirr li ser bi rastî pêşangehê gelek mezin ser astê dinyayê jî cara tûşî Wê çawa bêjim wê îhracê dibin. Lê heta vê gavê ku ev rû teqrîben seredankar hebûn û me jî berê xwe dana vê çendê kiriye. Tiştekê wisa balkêş nehatiye kirinê. Her çend e weke fermî me sansûr jî nedana diye ser. Belê, belê kay Koban em ê behsê Zaxo bikin. Bes wan bi xwe ev çendeyê li ber çav girtî. Belê. Tu zanî Zaxo bi bajarê hunerî tê hesibandin. Huner jî di bingeha xwe de êkî sîmayên Bi guman roşinbîrî û şaristaniyetê û serdemî ye. Kevata vekirina vê pêşangehê têkelbûna hunerî digel zanistî û mearîfê bi vî awayê berfireh gel û wê Zaxo berev çi qonaxekê din bêt. Willa kak Hekar her piştî bi domahîkhatina pêşangeha bazirganî li vêre li vê holê we li ser pêşniyara berêz serperiştê îdara serbexwe ya Zaxo berêz Guhdar Şêxo herzî Biryara hizra pêşangeheka nêvdewletî ya pertûka hate kirinê. Li mixabin em di serdemê yanî di wextê propagenda hilbijartina de bûn we hemî civakê Kurdistanê mijîlî hilbijartin û kempînê di hilbijartina bû piçekê wext pêş ve çû. Hebîna vê pêşangehê ya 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 pertûka min vê vê çendê bêjim li îdara serbexwe ya Zaxo we gorey Karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew kert û warê di Hikûmeta Herêmê taybetî kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Berêz Mesrûr Barzanî li Zaxo bi rastî pir pîs tê ew we'd û sozê dayna xelkê Zaxo yê hatî cêbecêkirinê di warê jêrxana bajêrî de, di warê ciwankariya bajêrî de, di warê handana kertê taybet de, peydabikirina derfetê di karî de. Û şidayekî dîtirê ve bo hindê ku me li vê îdara serbexwe ya Zaxo ew çende jî li ber çav girtiye giringî bidayne kultûrî, hunerî, werzişê. Ev e babetê heta hedek heta hedekî çine xana terfîhê, çine xana babetê yanî yê di xweşiyê de. Bîrokeya vê ku cenabê serperiştê îdara serbexwe wextê kirî bo hindê bûye ku em ronahiyê berdîne ser babetê rijd û micid jî. Yanî li hemî dinyayê qeyrana xwendinê ya heye em tibiya vê rastiyê li ber çav bigirîn. Lê nabitin xwendin bête em nabîtin xwendevanî an muteleqî an hawelatiyê xwe Radestî tabletê sosyal medyayê bikin ku ji jêderê bê deyva, Belê kay Koban, Zaxo li hember proseyekî gelekî cidî da ye. Di meviya em pertûkê pertûkê bikîne kultûrek jî belê. Belê. Zaxo di pêşveçûneke yanî ya bêhempa da ye. Yanî berê xwe bikê dibe an van rojan jî de ew mizgînî cihekî bihêt ji birayê giştiya xelkê Kurdistanê. Tu zanî Zaxo pêşhateke bû, handerên ya Natapapê ya Zaxo li ser astî cîhanê hatke hilbijartin yekî ji baştirînan dibe ku dengê pêdivî jî bi dest bixe. Ev ê jî bêguman hem Kurdistan ser astî her çar parçan û serkirdehatke wê jî hev xist û hem rewşeke din jî da xelkê Kurdistanê. Kewata dibe ve bi xwe jî pêşhateke nû ba bo Zaxo kewata rûyê şaristaniyetê pêşveçûnê li Zaxo bêguman berdewam e û heta dibe bêguman fakterek û rehendekê nêvdewletî jî bi xwe ve bigire. Ev ve bi xwe jî pêşveçûneke new'î ye. Zaxo êdî li ser astê nêvdewletî jî dê bîte navekê beylî û yê direwşa. Kewata dergehên pêşangehê. Kengî bi awayekî fermî û berfireh dêne vekirin û çend roja dê berdewam bin? Kak Hekar Zaxo werçerxaneka mezin e lê peyda bûy û hemî xelkê Kurdistanê wê şahdiyê bo wê rastiyê dend van çar salê derbas bûy de yanî em ê ji qonaxekê çûyne qonaxekê wa hêşta timûhêt meztir jî yê teynin hêşta projeyêt baştir jî yê teyn înşeallah dêne cêbecêkirinê. Derbarey tîma me ya werzişî an piştevanê tîma me ya werzişî jî bi rastî em wek Kurd, wek Zaxoyî şanaziyê bi hindê dikin ku cemawerê yarina Zaxo Kurd hemî kom kirin. Bi hemî aydolojiyê xwe ve, bi hemî bîr û bawerê siyasî ve, bi hemî her Kurd hemî kom kirin ser piştevaniya handerê yarina Zaxo. Yanî dihî bû her bû sihbet me nav xwe de behs dikir. Piştevanê tiya Zaxo, Zaxo gihande FIFAyê. Min gote biradera bira wela ma şwêrê ve NASAyê ma yanî ma vê dibişine Merîxê. Yanî bi rastî yanî pêşniyarkirina yaneya Zaxo her bi xwe serkeftineka mezin e. Ev car em yê êkê bîn an yê duwê an yê siyê. Hebûna me li wêrê navê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê li wê kombûna FIFAyê serkeftineka mezin e. Derbarey rojêt pêşangehê Kak Hekkar, ev ev vekirina evro ya protokoliya pêşangehê hîç rojekê ji rojêt pêşangehê kêm naketin. Subehî bi aneha Xwedê demjimêr 10 ew mêvanêt me dawet kirîn, ew kesê li vêrê amade bin we rêwresmêt gotar xwandinê, îmzakirina pertûka ew hemî bi aneha Xwedê her şeş roja Demjimêr dehî spêdê heta şeşî êvarê dê pêşwaziyê el hemî xelkê Kurdistanê dikin. Wan min divê tu bi rêya şaşeya hewe hemî xelkê Kurdistanê dawetî pêşangehê bikim, dawetî dîtina Zaxo bikim. Yanî bên vê payîza dereng Zaxo geşekê gelekê ciwan û gelekê xweşê heye. Belê xelk bê munasebet tê te Zaxo. Dûtir munasebetê tu sa pêşangehê tu sa ez barem ê xelk gelek baş bê te Zaxo weke her car. Birêz Kovan Husên, endamê Lîjna Serpereşkariya Pêşangeha Nêvdewletiya Kitêban ya Zaxo, gelek spas.